Ji bultena nûçeyên Kurdî dem baş şopînerên hêja. Li kolana Zeydiyê li Efrînê du xwişk ji xelkê gundê Xilnêrê hatin rivandin bi destê asayîşa leşkerî ya bi ser Tirkiyê ve. Sê ciwanên rivandî ji gundê Burc Heyder ya bi ser Efrînê ve hatin guhastin bo nexweşxaneyê Ezazê piştî ku tenduristiya wan ne baş bû ji ber êşkencekirina wan bi destê Koma Hemzat ya bi ser artêşa Tirkî ve. Ji ber tirsa xelkê Idlibê ji êrîşeke egerî ya rejîmê, berdewambûna pêla koçbûnê ji Idlibê ber ve Efrînê ve û xelkê Efrînê tirsa xwe ji destanîna wan awaran bi alîkariya komên çete bi ser mal û milkê wan de nîşan didin. Jinek hate kuştin û du zarok birîndar bûn ji teqîna motoreke bombekirî nêzîkî Mizgefta Mezin ya di nav bajarê Cerablusê de. Asayîşa devera Til Hemîs ya bi ser bajarê Qamişlova bazirganê hebên hişbir digire ku bi wî re jî 3000 hebên hişbir ji cora Keptîgol hebûn. Rêxistina UNICEF tirsandina xwe diyar dike ji milyonek zarokê Sûrî li parêzgeha Idlibê bi tenê ku ew jî di bin metirsiyê de ne. Roja Şemiya bê wê rawişkara Almanî Angela Merkel bi serokê Rûsî re bicive ji bo gotûbêjkirina fayla Sûrî. Wezareta Bergiriya Rûsî xistina pênc firokeyên meşandî ku deverên bin desthilata opozisyona Sûrî dane li parêzgeha Idlibê ber ve bingeha Himêmî ve dihatin tekez dike. Rêxistina UNESCO penaberên Sûrî rahênan dike ji bo jinûveavakirina pêşmayînên dîrokî ya welatê wan. Dewleta Libnanî navendine li seranserê welatê xwe vedike ji bo pêşwazîkirina daxwazên penaberên Sûrî yê ku dixwazin vegerin welatê xwe. Komîsyona Bilind ya Netewên Yekbûyî ji bo Karên Penaberan Filippo Grandi berengariya xwe ji bo vegerandina penaberan piştrast dike. Spas û bimînin bi xweşî.